Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studên Rûdawê li Hewlêrê îro 29 meha nihan e yekşeme dilbixwîndara me bulteneke nûçe ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Di bombebarana Beyrûtê de du welatiyên Kurd ji Kobanê hatine kuştin. Heta niha hejmareke mezin ji Kurdan li Beyrûtê bêcî mane, kesek xwedî li wan dernakeve. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov ji Rûdawê re got, Kurdên Sûriyê xwestin bi wan re danûstandinan bikin, lê Amerîka nehişt. Ji ber wê yekê jî daxwazên Kurdan bûne xewn û wenda bûn. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî CENTCOM ragihand ku hêzên wan di du êrişên ezmanî de li Sûriyê 37 terorîstên DAIŞ'ê û Hurraseddîn kuştine. Rêveberiya Xweser îro tovê genim li ser cotkaran belav kir. Her tonek tov bi 225 dolarên Amerîkî tê firotin. Cotkar jî dikarin heta 5 tonan bikirin. Ciwanekî ji bajarê Tirbespiyê li beşê IT ji Zanîngeha Duhokê derçû, di çar salên xwendinê de li ser asta beşê xwe her yekemîn derket. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî CENTCOM ragihand ku hêzên wan di du êrişên ezmanî de li Sûriyê 37 terorîstên DAIŞ'ê û çekdarên Hurraseddîn kuştine. Li gorî CENTCOM hêzên wan di êrişeke ezmanî de li bakurê rojavayê Sûriyê neh terorîst kuştine. 16 Êlûnê jî pêgeheke DAIŞ'ê li naverasta Sûriyê bombebaran kiriye. Li wir jî 28 terorîst dibêje hatine kuştin. Îro serê sibê balafirên nenaskirî yanî nayê zanîn yên ku derê ne heft bingehên grûpên çekdarên ser bi Îranê ve li Dêrezorê û li Bûkemal li ser sînorê Iraqê bombebaran kirin, di encamê de 17 çekdar hatine kuştin. Êrişên Dêrezorê li ser bingehên wan grûpan li nêzîkî balafirxaneya serbazî ya Dêrezorê çêbûye. Ew navend ji sala 2011 ve ji aliyê şêwirmendên Îranî ve tê bikaranîn. Çar ji wan kuştiyan Sûrî ne, heft Iraqî ne û nasnameya kuştiyên din jî heta niha nehatiye naskirin. Tê bîra min demekê şandeke Kurdan çûne Mosko li gel Bogdanov wê demê civiyan. Bogdanov cîgirê Lavrov e berî ku dema şerê Efrînê bû yanî 2018 bû. Lê hev nehatin yanî pêk nehatin. Wê demê Rûsya got hûn bi ya me nekin hûn ê zerareke mezin bibînin. Rastî Efrîn piştra çû li ser pêwendiyên Sûriyê li gel welatên Erebî. Wezîrê Derve yê Siûdiyê Feysel bin Ferhan diaxife li ku derê? Li Komeleya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî axaftinek pêşkêş kir. Di beşekî axaftina xwe de behsa rewşa Sûriyê kir. Li ser asayîkirina pêwendiyên di navbera her du welatan de û pêwîstiya çareserkirina krîza Sûriyê got, Çareserkirina krîza Sûriyê wê bibe sedem sedema wê yekê ku aştî û aramî li navçeyê pêk were. Ev 13 sal in şerê Sûriyê berdewam dike. Berdewambûna şerê Sûriyê bû krîzeke mezin li navçeya Rojhilata Navîn jî. كما استأنفت المملكة علاقاتها. Her wiha Şaneşînê li gel Komara Erebî ya Sûriyê dest bi peywendiyan kiriye da ku em hevkariya xwe di pirsên hevbeş de qayîm bikin. Ji ber em di wê baweriyê de ne ku peydakirina çareseriyê bo vê krîzê wê alîkar be bo bihêzkirina aştî û aramiyê li navçeya me. Her wiha em tekez dikin ku pêwîst e ewlehî, aramî û selametiya axa wê bê parastin ji bo gelê wê xweşiyê bibîne. Me doh ji we re behsa kuştina Hesen Nesrullah kir, serokê Partiya Hizbullah lê bi doh ranewestiya, îro her karvedan berdewam dikin û bêguman rewş aram nebûye. Em ê îro jî behsa bûyera kuştina Hesen Nesrullah û şerê Îsraîlê û Hizbullah bikin. Çima? Ji ber ku ne tenê ku di rojeva cîhanê de ye, bandoreke wê ya rasterast li ser Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî çêdibe. Çiqas krîz kûr bibe, çiqas şerê Hizbullah û Îsraîlê zêdetir bibe, ji bîr nekin bi hezaran koçberên me niha li Lubnanê ne. Asê mane. Doh me li wê ji wê derê şanoger Salih Kodreş kire mîvanê xwe. Behsa wê yekê dikir. Xelk telefonî me dike dibêjin nan bi dest me nakeve, av bi dest me nakeve, cî bi dest me nakeve. Em nizanin li ku derê rakevin, çawa bixwin, çawa vexwin. Li nava kolanên Beyrûtê perîşan bûne xelk bi rastî. Binêrin di encama bombebarana doh de li bajarê Beyrûtê çi çêbûye. Du Kurdên me yên ji Kobanê hatine kuştin. Kî ne? Abdullah Sadiq û hevjîna wî Yazî Muslim in. Ji gundê Helincê bûne. Gundê Helincê gundekî Kobanê ye. Her her du kes şeş sal bû li Libnanê diman. Piştî şerê Sûrê hejmareke mezin ji xelkê Kobanê, xelkê Efrînê û parêzgeha Hesekê koçberî Libnanê bûn. Hinek kes ji wê derê bi qaçaxî çûne Ewropa lê piraniya xelkê me li wê derê bûn. Nizanîbûn ku wê ev felaketa were serê wan. Dîmenek gihîşte ber destê me dema ku termê 23 welatiyên Sûrî li bajarokê Yonîn li Biqa li bakurê Libnanê têne veşartin. 17 kes ji wan ji malbata Şêx Ebdulqadir in ku ji gundê Kilcibrîn Li bakurê Helebê ye, ev jî termên wan kesan in bi kom têne veşartin. Piştî kuştina Hesen Nasrullah metirsiya têkçûna aramiya navçeyê û ferehbûna şer êdî zêdetir bû. Xetera herî mezin ji bo xelkê Sûriyê ew e Ferehbûna wî şerî derbasî nava Sûriyê bibe. Ku berê jî ji xwe Sûrî ne li ser hev e. Ji ber ku ev 13 sal in şerekî navxweyî li Sûriyê berdewam dike û û kesek nizane kengî çawa wê dawî lê were. Kolanên bajarê Quds Orşelîmê ne. Mijara germa xelkê, gotûbêja kuştina Hesen Nesrullah, Emîndarê Giştî yê Hizbullaha Lubnanê ye. Beşek ji wan derbarê zêdebûna girjiyên welatê xwe li gel wê grûpê nîgeran in. Hest dikim demê dixwaze lê bi dawî dibe. Dema pêwîst e. Ji ber ku hêjmarek mezin ji çek, mûşek û hemû tiştên din li cem Hizbullahê hene. Nesrullah nema lê 3000 terorîstên wan mane ku dibe kes berawird bi wê zîrekiyê nebin û kes nizane çi dikin. Roja Înê Nesrullah di bombebaraneke artêşa Îsraîlê de li ser baregeha sereke ya Hizbullaha Lubnanê li başûrê Beyrûtê hat kuştin. Îran û Rûsyayê ew kar şermezar kirin. Amerîka jî bi rêkareke dadperwer bi nav kir. Her yek ji Neteweyên Yekbûyî Almanya û Fransa jî tirsa xwe ji firehbûna bêhtir ya girjiyan nîşan dan. Divê dagirker berpirs û derencamên wî karî li xwe bigire. Rejîma Ziyûnî bi ser nakeve di têkşikandina muqawemeya wêrek de. Lê dibe qonaxek ji bo tolstandinê ji bo wê hemû xwîna ku rijiyaye. Ev der bakurê Îsraîlê ye, li ser sînorê Lubnanê. Îsraîlê hêzeke bêhtir biriye ser sînorê welatê xwe li gel Lubnanê. Li bajaran jî Çend rêkar dane ber xwe. Wezareta Berevaniyê piştrast kiriye ku di çend demjimêrên bê de her çalakiya ku bêhtir ji hezar kesî beşdariyê tê de bikin li çend navçeyên naverasta welat qedexe ye. Em hemû rêyan didin ber xwe ji bo danbînkirina selametiya wan. Êrişên Îsraîl û Lubnanê li ser hev ji heftî cotmeha 2023 an ve dest pê kirine. Li gorî berpirsên Lubnanê, heta 26 Îlona 2024 an 1540 kes hatine kuştin. Li gorî berpirsên Îsraîlê jî. bêhtir ji 50 kesên Îsraîlî hatine kuştin. Şer e. Şerê di navbera Hizbullaha Libnanê û Îsraîlê de ye. Ev ne şerê îro û duh e, şerekî demdirêj e. Ew şer jî wê li ku derê bisekine kesek wê jî nizane. Vî şerî rewşa hemû kesî xerab kiriye. Çi xelkê Libnanê, çi xelkê Sûriyê ku li Libnanê dimînin, çi jî dîplomatên ku li wir kar dikin, hemû tişt xerab kiriye Libnanê. Binêrin, lêreya Libnanî bûye sifir. Qîmeta wê nemaye. Jiyana xelkê li wê derê bûye sifir. Banka vala bûne. Banka vala bûne. Pere banka nema dane. Nemane. Yani 100 dolarî wî hebe newêre wan peran têxe bankan. Kesê ku îmkanê wan derfetên wan hene ji Libnanê reviyan koçber bûn çûne çi? Çûne derve. Bi hezaran koçberên Sûriyê asê mane. Ne dikarin li Libnanê bimînin ne jî dikarin vegerin Sûriyê. Çima nikarin vegerin Sûriyê? Ji ber ku beşekî mezin ji wan li Sûriyê mehkûm in. Ciwan bi taybetî ji ber eskeriyê nikarin vegerin. Ji tirsa girtin û birina eskeriyê. Gelek ji wan koçberan jî niha li nava cadeyan mane. Gelek ji wan xelkê me ne, Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Binêrin yek ji wan dibêje, ew ji sala 2011 ve ji ber şer reviya çûne Libnanê. Niha heman tiştê ku di berî 13 salan li Sûriyê hatibû serê wan, li Libnanê tê serê wan. Hikûmeta Libnanê jî dibêje ji ber bombebaranê bêhtirî 211,000 kes ji başûrê wî welatî derbider bûne. Ji wan nêzîkî 22,331 xelkê wê ne û 22,000 bêhtir jî kesên Lubnanî ne ku çûne Sûrî. Koçberên Sûriyeyî ne li geracekê bi cih bûne. Li derveyî şaredariya bajarê Seyda li başûrê Libnanê. Ev koçber ji navçeya Nebetiyê ya başûrê Libnanê ji ber bombebarana Îsraîlê reviyane. Destpêkê ji nişkê ve bombebaran çêbû. Dema nîvro bû. Gelekî dijwar bû. Xelk ji tirsa pêxwas û bê tiştek reviyan. Her tişt ji ber bombebaran û tirsê li pey xwe hiştin û reviyan. Ne navendên tomarkirinê û ne yên hawarçûnê ji Sûriyeyiyan re hene. Em Sûriyeyî ne, ji başûr derbider bûne. Ji Nebetiyê hatine Seydayê. Xelk li ser cadeyan dimînin. Tu xizmetguzarî nînin. Em hawara xwe digihînin Neteweyên Yekbûyî.